Hîna ne zelal e ka wê çend leşkerên Wagner bi Yevgeny Prigojin re biçin Belorûsya piştî hewldana serîrakirina leşkerî ya rêberê çeteyan li dijî Moskowê, lê hizra ku ew kampekê bo xwe li wir saz bikin ji welatên Baltîkê re bûye cihê nerehetiyê. Ger Wagner kujerên xwe li Belarûsê bi cî bike, hemû welatên cîran rastî metirsiyeke mezin yên nearamiyê werin. Di rewşeke wiha de rêgirtin û berewaniya pêşdemî xwediyê girîngiyeke serekî ye. Di tîrmehê de Lîtwanya li paytexta xwe Vilnius pêşwaziya civîna NATOyê dike. Tenê 35 kîlometr dûrî xaniyê nû yê Prigojin e ku girîngiyê dide NATOyê milê xwe yê rojhilatê bihêztir bike. Yekser Almanya ragihand ku wê 4000 leşkerê xwe li wir bi cî bike. Şerê li hundirê welatê xwe ji dest dide û li seranserê cîhanê jî hinek bêqîmet bûye. Serok Joe Biden got ji ber pevçûna bi Prigojin re Serokê Rûsya Vladimir Putin qels bûye. Metirsiya berfireh a ku Rûsya û hevalbenda wê Belorûsya li herêmê çêkirine wê bibe rojeveke serekî li Vilnius. What happens Ger Rûsya ne aram be wê cebilxaneya navokî çi bibe? Ger kesek ji Pûtîn tundtir were ser desthilatdariya Rûsya û mirov helwesta wî pêşbîn neke wê çi be? Ev pirs in ku divê NATO bi xwe bersiva wan bide. Divê rêberên NATOyê biryarê bidin ka çi ewlehiya misoger karin bidin Kîevê. Em ê her wiha li ser bernameyeke dirêjsalî li hev bikin ku alîkariya Ukrayna bike ku ber bi NATOyê ve nêzîk be û bi tevahî bi NATO re têkildar be. Ajendeke din a serekî zêdekirina xerckirina berevaniyê ye. Di sala 2022 de ji 30 welatên endamên NATOyê tenê heft welatên 2% ji berhemînana xwe ya netewî ji bo berevaniya hevbeş xerc kirine. Ji raporta Patsy Widakuswara, Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.